Li vê gereka Akrê rêwrismên cejnê gelek bi cuda bi rêve diçin. Li vêre piştî encamdana nivêja cejnê û gerdenlik azakirin û çûna destên hevdu, li dûv ra dest bi xwarina têşta spêdê dihête kirin. Hadî Cemîl kesatiyê vî gundî ye bi dehan sal e li bab û bapîran ev dabûnerê te bi wan maye ve. Ew dibêjît armanca wan li amadekirina têşta spêdê ji bo lêknizîkirina xizm û kes û kar û rûniştvanên vê gerekê ye. Evel bo bo pîrên me yê dest pê kirê ûca sal bo salê wekî ku tê pêşkeftîtir e. Nûke elhamdulillah erzaniye û pêşîbîn me elhamdulillah me yê tey û berhindê eş yanî em ê ku nasîn em wekî ku tê rihim gelê ku de hebîtin em hez ke yanî mujtemeyê me xelkê me xaseten Kurdistan yanî nîz ku êk bibîtin rihim kevin gelê ku do. Muşkîlen mabeyna me nemînin. Xaseten eyda qurbanê eyda heciya ya hindiye ku xelek yanî bi rehim kevît gelê ku do nîzîkoyê ku do bît. Gereka Biyok dikevîte senterê bajarê Akrê. Li vêre bi taybetî li rojanên cejnê welatî her sal xwe ji bo vê rojê amade dikin da ku hebîtê bixwin. Helkefte yanî gelek o ciwan e ku em seredana kes û karê dixwe bikin û cîrana em li mizgeftê em hemî ku du dibînin cejnayê ku du pîroz dikin rastî tiştekî gelekî ciwan e. Eva serê 10-12 salan ez li vê mizgeftê elhemdulillah şukur xêra van hemû bisilmana binivîsê xêra vî Hadî kurê Hecî Cemîlî binivîsît vê xanê de te van hemû bisilmanan heme îda dan îda Remezanê û îda Hacac da. Cejn li dûv cejnê zêdetir welatî qesta vê mizgeftê dikin ji bo xwarina têşta spêdê. Ew dibêjin li pidiriya cihan peywendiyên civakî wek xwe nemayne. Lewra pêtiviye giringî bi van cure rêwresman bihêne dan. Şûla me eve ye, mala me, binemala me qedîm û zeman, bab û bapîrên me ji me ev heya kirê. Tiştê eydê ji em hedeyne milet. Yê lêrê gundê bît, yê derveyê gundê bît em teqsîrê nakin. Li gelek gerek û gundên Akrê bi cuda digel deverên dîtir li rojanên cejnê ev cure rêwresme bi rê ve diçin û peywendiyên civakî jî hêşta li gelek cihên Akrê wek berê maye ve ku ev jî bûhe cihê dilxweşiya welatiyan. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.